Fermandeyê polîsên Iraqê dibêjît DAIŞ li Mûsilê di satên xwe yên dawiyê de ye û bi serkeftin bi ser wî grûpî de dihête ragihandin. Ferîq Raîd Şewket Cewdet fermandeyê polîsên Iraqê dibêjît tenê 250 metrên çargoşeyên Mûsila kevin li destê têrorîstên DAIŞ de mayne û tête çaverêkirin di maweyekê gelek nêzîk de ew dever jî ji destê wî grûpî bihête rizgarkirin. Fermandeyê serbazî yên pişikdar di operasyona rizgarkirina Mûsil de dibêjin, DAIŞ berdewam e li ser bêkarînana terorîstên xwekuj bo rawestandina pêşveçûna hêzên êmnahiyê li devera Mûsila kevn û welatiyên medenî wek metal bi xwe bi kar tînin. Ew serkirdên serbazî diyar dikin ku hêzên wan şiyayne hêlên berevaniyên DAIŞ kontrol bikin Nûke 200 metran nêzîkî rîbarê Dîcle ne. Ji aliyê xwe ve Brigader General Hugh Maxillan ku êke ji efserên New Zealandiyên di nav hêzên hevpeyman de gotî, Nûke tenê 250 metrên çargoşe li nav devera Mûsila kevin li destê terorîstên DAIŞ de mayne û ew grûp şikestinê di berdewam de ye. Hevdem General Dave Anderson fermandeyê Supayê Keneda Lê daxuyaniyekê de ragihand hêzên êmnahiya Iraqê lê demê borî de şikestin bê terorîstên DAIŞ'ê li rojavayê Mûsil înaye û li demê nûke de bi tenê jimareka kêm ji terorîstan li nêzîk rîbarê Dîcle ne û xwe veşartîne. Herwesa navbirî tekîd kir lê heftiya bihêt hemî Mûsil bê timamî ji destê grûpa terorîst dihête paqijkirin. Hêzên hevpeyman jî berdewam in ji hevkarîkirina hêzên Iraqê Bo kontrolkirina Mûsil, nexwestme piştî nemana DAIŞ ji bo kontrolkirina rewşa êmnahiyê, her wek dihête zanîn roja hevdey çirya duwê ya sala 2016 qonaxa êkê ya şerê rizgarkirina Mûsil dest pê kiribû. Di wê qonaxê de rexê rojhilatê wî bajarî ji destê DAIŞ hatibû rizgarkirin. Her wesa li roja nozdey şiwata îsal qonaxa duwê ya wê operasyonê Bi kontrolkirina rexê rojavayê bajarî dest pê kir û heta nûke berdewam e.